Gundê Hevindka li binara Çiyayê Gareyî ser bi qeza Amêdiyê ve. Jiyana wan li ser dirametê çandinê ye. Yek ji jêderên jiyana vê deverê li ser çandina tûtinê ye. We tûtina Gareyî di herêmê de bi nav û deng e. Niha demê dirîn û raxistina tûtinê ye li vê deverê. Tûtina Gareyî Her cihekê Konyayê mexsûs bû cû. Ava wê ne ava rîbarî bû, ne ava ewdî bû. Û tûna gore jî hemî zeviya zibilê pazî dikirine nav. Zibilê pazî dikirine nav û bi tertîb perrand, kote dikir, tûna wê digeşt, bûne 90 roj, 120 roj şinî diçinî. Nûke ava rîbarî ye û kesê tûtin nake. Nema yek bi xwe zeviyekê vêre biket. Eka şopila ku kêm wê hovê tê ne hovê tê hema ova rîbor ya hema hêşto hema destekê koto lê nokan neşên kota kendê çinin hê tengî pîrejin û pîremêr tengî bi xîret bûn biharê heta payîzê ew tîtin hemî kota dikir û binê dikir û her binkê binê tînê çor ber lê vedikin şîn bo zer bo digotê binik ew bi xwe cido çêdikir ya dû şinî payîn nûka eka tînê biçinin Çena nov zevî heçê min re sê ço gûnî ket pelgezerê dê binî vekin bêber û min e qesa gûnî du kîlo no derkevîtin. Çandin û sexbêriya bîstanên tûtinê di gelek qonaxan de derbas dibî ta ku digehîte qonaxa bazarî pêkirinê û firotinê. Anku dikarîn bêjîn sexbêriyek û avdaneka baş pê divê ta ku berhemekê baş pêşkêşî cûtyarî biket. Tîtin teqrîben çar pênc merhela pêk têdin. Merhela yekê tovek e. Tovê tînê dê çêkin dê gehît. Evî tovê dê beyn molko wekin hewtko. Eva merhela yekê heta bi neşitil ha hinde lê tên. Û paşî merhela duê dê bîstona xet deyn terekteyê înî kêlîn û dê şitla wan ketkete çînîn. Ev e merhela duê. Merhela sê dê bilind bît wekî vê. Evan kota ku dê lê vekeyn, dê perînî, dê çêkeyn. Te zanî pê heta gehît. Ev merhela sê. Merhela çorê dê çinîn ev e hanûk heye. Bozorê wê ye hey û ev e dihatekê baş e jî bo xelkî bi xwe çinin. Bozorê wê em beyne bojê re. Meselen gelek bojê re çî tê. Heta a Dihokê, Amêdiyê, Zaxo, Akrê. Yanî her kesekî heşt tînê hebîtin û dukanê tîtin firûtinê mişane li bojê ro. Herçende tûtin û cigare bo tenduristiya mirovî xirab e her wekî tenduristiya cîhanî didet xuyakirin. Lê yek ji jêderên jiyana cotyaran e bi taybet li Herêma Kurdistanê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.